Em ê niha bi mêvanê xwe berdewam bikin weke gelek carên çûyî jî mamoste Zana Ferqînî mêvanê me yê roja ewil e di bernameyê de mamoste tu bi xêr hatî serçava re hatî. Mamoste Zana Ferqînî yek ji wan kesan e di nava me Kurdan de ku hejmareke gelekî kêm heye weke wan kesan ew jî di serê lîstayê de helbet weke kesê yekem ez bi xwe dibînim ku di warê zimanê Kurdî de xebatên herî mezinê gelekî baş kirine ew tenê beşeke biçûk e ji karên mamoste Zana Farqînî beşeke ferhengan e ku wî amade kiriye helbet ewana hatin nûjenkirin û berfirehkirin û karên dîtir jî hene û hîna jî berdewam dike. Pêşî mamoste tu nîqaşa me ya zimanê Kurdî li çi astê dibînî li gora demên çûyî îsal carekî din proseya serlêdana dersan dest pê kiriye. Di nava me bi xwe de nirxandina me, şîrovaya me li ser zimên gihîştiye astekê em piştekî pêş ketine. Yanî tevî li gorî salê berê ku me bide meriv bide ber salê berê ew hişmendiya di warê ziman de di nav Kurda de bi taybetî di nav Kurdê xwende û em bêjin rewşenbîr ya jî siyasî de elbete li gorî salê berê pêşketiye. Lê tu bibêjî gihîştiye ew radeya ku dil dixwaze na. Ji ber ku em te him li ekranê nas dikin him weke şexsî em te him nas dikin di nava xebatê de jî dibînin. Piştî van xebatên wiha giranbiha, mezin û filan û bêvan hesteke te wisa ye mamoste ku tu xweşbîn bî da berdewam bikî yanê kesên ku ji van xebatan xwedî derdikevin hejmara wan qîmeta wê ku tê zanîn yan jî nêzanîn bo dilê te tê çi wateyê? Na ez dîsa di wê vî warî de çakbîn im, xweşbîn im ji ber ku em dibînin salê ku me dest pê kir û kesê ku beriya me dest pê kirine ez gihîştim wan kesa jî di vir divê ez Gorbişt, Mûsa Enter jî, Feqî Huseyîn Saniç jî ev kesê ku di warê ziman de xebitîn bî bûn, Apê Torî jî bi bîr bînim. Ew yanî kesê wisa bi jimar bûn. Heta Feqî Huseyîn Saniç min e gotibû yanî ez niha bimirim jî êdî xem naxwim ji ber ku dûajoyê me hene. Em jî niha dibînin ku Bi rastî jî êdî du ajoyê me hene ku di van wara de karê hîca baştir dikin. Di warê akademîk de van karat berdewam dikin. Ev jî cihê cihê dilxweşiyê ye. Lê elbet ya muhîm ya girîng ne ew e ka hêjmara kesê ku di van wara de dixebitin zêde dibe nabe ya jî hişmendiya ku di warê ziman de heye di çi astê de di nav rewşenbîr û xwendayê me de ya ku min xemgîn dike Rewşa ciwan û zarokê me ji ber ku ew dahatiya wî zimanê ne jî. Gava ku dê û bav ev ziman ev ziman ku ez tim dibêjim ev emanetê ku wan bi xwe ji dê û bavê xwe stendine neqlî van zarokan nekin, dahatiya vî zimanî jî dikeve tengasiyê qet nebe li Bakur. Belê. Ji ber ku him Kurdî di nava jiyanê de tune û di warê akademî de tune û gelek sedem hene ku zimanê me her jê biçe yan jî kêm bibe ewa tiştekî ku her kes dizane ye. Dema mesela hejmara kesên ku pê diaxivin, didin distînin zêde bibe. Zimanê Kurdî di hêla nûjenbûnê de, di hêla afirandina mesela termên nû de, yên teknolojîk de, teknîkî de li gorî zimanên din em bidin ber hev çiqas entegre diçe, çiqas pêş dikeve? Wiha dîsa bibêjim min di sala 1991 vir ve gav avêt gorepana çapemeniya Kurdî jî, min rojnamegerî jî kir. Di wan deman de tengasiyê me gelek bû, çavkanî li ber destê me kêm bû, me nikaribû baştir bi zimanê xwe em bibêjin karê xwe yê rojnamegerî û medyayê bikin. Niha dinêrên êdî bi dehan satelayt hene, televîzyon, rojname, çi bibêjin Medyaya dîjîtal di van waran pêşketin çêdibe tu dibînî ku ziman jî bi vê yekê bi pêş dikeve. Yani ziman tiştekî wiha ye. Tu bi çi karî mijûl bibî di wî warî de termînolojiya ziman bi pêş dikeve, ziman geşe bi xwe dide. Eger tu pê mijûl nebî, xerîk pê nebî ew termînolojî çênabe. Wekî te çawa got Tiştê ku berê em bibêjin pêşê me ji bo me hilbirandine, çêkirine, dirust kirine, ew ê ji bîr bin herin. Ê min mesela wekî kurdek niha dibînim ji bilî rewşa me ya diyalektan zaravayan ez îca dibînim her zaravayekî di nav xwe de hê ne standard e. Niha bêtir bala min li ser vê yekê ye. Mesela termeke em bi kar tînin, çi ye ew term? Dersê hilbijarî em ê bibêjin. Ders, dersê hilbijartî em ê bibêjin, dersê bijarte em ê bibêjin. Ya jî hinek heval hene dibêjin em bibêjin vebijêrkî. Yanî alternatîf tiştekî din e divê van ser termînolojiyê jî baş bisekinin. Bo. Mesela bo televîzyonê em tiştekê girîng ew tişta ku tenha gotî ji ber ku em vê rûmalê dikin bo televîzyonekê em kîjan termê bi kar bînin Yani min pêşniyaza min ev e mesela gava ku tu dibêjî ew kesekî bijare ye ya jî bijarte ye yani bi erebîya wê tê maneya mumtaz ku tirkî jî dibêje seçkîn tê wê manê lê gava ku tu bibêjî ev derseke hilbijêrî ye şey hilbijarî ye hilbijêr na hilbijarî hilbijarî ye. Bi ya min wê manê dide ku te got derseke bijare ye, ji nav wan dersa derseke bijare ye ya mimtaz e. Ew kesekî bijare ye. Yanî hinek tengasiya me di warê termînolojiyê de heye. Dibî di vî warî de jî hemî kurd zimanekî standard bi kar bînin, haya wan ji hev û din hebe. Yanî her Grûbeke medya ya Kurd ya jî her parçeyekî Kurdan welat divê ji hev û din cuda termînolojiyê cuda bi kar neynin. Mesela em dikarin bibêjin ji bo me Kurda mîsal welatên Ereb nimûne ye. Merkezeke wan heye di warê ziman de. Wekî hev dipeyivin qet nebe zimanê nivîskî û ê perwerdeyê û ê çandê divê Kurd jî di warê Perwerde û çandê û medyayê û filan de qet nibe di warê termînolojiyê de zimanekî hevpar bikarbîne ku her derê kurd, her kurd ji hev û din fêm bike. Baş e. Tu li ser vê proseyê çi difikirî? Mesela serlêdana dest pê kiriye. Girîngiya wê ji bo zimên li dibistanan proseyeke fermî ye bi kurtî mamoste. Ez dixwazim vê wiha bibêjim, gelek kes di van wara de pedagojî, awayek pedagojî di van wara de li welatên Amerîka jî û her wiha li Ewropa jî Xebatên pedagojîk hatine kirin xebatên zanistî elmî ne, ne mesela propaganda ye. Mirovên pirziman ji mirovên yekziman jîrtir û zanatir in. Bervekirîtir in, pêşiya wan vekirîtir e. Qet nebe di warê perwerdeyê de jî serkeftîtir in. Hem di jiyana xwe ya sosyal û civakî de jî kesên sosyal in, bervekirî ne. Hem jî em bibêjin di warê Perwerdeyê de di perwerdeya akademîk de pêşketî ne. Dê bavê kurd divê bi vî çavê li zarokên xwe binêrin, bibînin. Nebêjin tenê ji xwe çawa be tirkî pere dike, bila tirkiya wan baş be, hîn bibe na. Gava ku zarokên wan bi kurdî jî mezin be û paşê bi tirkî jî hîn bibe ji xwe di zimanî. Paşê ji xwe çend zimanê din jî hîn dibe. Ev ji bo zimanê wan zarokên wan pêşketî ye. Baş e. Gelekî spas mamoste zimanzan, rojnameger di heman demê de Zana Farqînî mêvanê me bû. Em gelekî spasiyê te dikin mamoste.